Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu wesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 21 ê meha Tebaxê ji sala 2019 a roja çarşemê li gundê Xelîla Em vê dersa he dixwînin ji sûretê A'raf ayeta 74 û heta 81ê bi Mala Mislîm re. Bismillahirrahmanirrahim di behsa qewmê Semûd ku Xwedê Teala ji wan re Hûd pêxember şiyandibû. Êdî pêxemberê wan Hûd ji wan re çi got? Wezkurû iz cealekum xulefaa Gelê qewmê min, bêne bîra xwe, wê qenciya Xuda li ser xwe, ew ni'metê Xudê, ew qenciyê Xudê ku Xwedê Teala daye we bêne bîra xwe ku çi ya ew qencî? Iz cealekum xulefaa Xwedê Teala hûn kirine şûngir. Yanî hûn kirine xelîfe min ba'dî Adin piştî qewmê Ad bire hilakê û win anîne şûnê. We bewwe'ekum fîl arzî Xwedê Teala we li ser wê erdê bi cih kir, we da sekinandin. Tettexîzûne min sihûlîha qusûren di erda wê ya rast de hûn ji xwe re qesr û qonaxa çêdikin. Yanî hûn ji xwe re li havînî de qene û tê de bisekinin. Ve tenhîtûnel cîbale biyûten hûn di çiya jî dikolin û ji xwe re dikine xanî. Yanî lav dikolan dikine şikeft, qesrê wilo mezin jê çêdikirin. Ew jî di zistanî de. Yanî li erda rast havînî ji xwe re qesr û qonax çêdikirin û zistanî jî di çiya de ji xwe re şikeft çêdikirin. Hana xwe vana bêne bîra xwe. Van ni'metê Xwedê va qenciya bêne bîra xwe. Vezkurû ala Allahî ni'metê Xwedê bi bîra xwe bênin we la te'sew fîl ardî mufsidîn û li ser wê erdê fesadiyê û fitnê nekin. Fitne û fesadî çi ya? Yanî ku îbadet ji xeyrî Allah ji hineke dî re werê gotin, werê kirin, ha fesadî, xirabî, fitneyî ev a. Yanî di erda Xwedê de, li ser milkê Xwedê, hûn ni'metê Xwedê dixwin, hûn ji ni'metê Xwedê îstîfade dibînin û hûn rabin îbadet ne ji Allah re bikin, hûn ji yekî dî re ji xeyrî Allah re hûn bikin, eva fesadiya mezin li ser wê erdê ev a. Inne zulme inne şirke le zulmun azîmun muheqeq şirk zulma herî mezin a. Yanî zulma mezin çi ya? Kafir ku ji xeyrî Allah ji hineke dî re îbadet dikin. A zulma mezin ev a. Wextê ku pêxemberê wa Hezretî Hûd ev tişt got, îdî qewmê wî çi bersiva wî dan û kê bersiva wî dan? Qale got, El-mele'ullezîne istekberû min qewmihî, wan giregir, ew komela yanî serok û pêşîvanê wayê ku xwe qure dikirin ji qewmê wî, yanî îman pê neanîn, xwe qure kirin. Quretî çi ye? Tekebur, neqebûlkirina heqiyê ye. Yanî neqebûlkirina heqîqetê ha ev jê tê gotin quretî. Haydî wan giregir û serok û pêşîvanê qewmê wî awanê ku xwe ji îmanê qure kiribûn, awana gotin, Lillezîne stuz'îfû ji wayê bindestê, belengazê, şerpezeyê zeîf ra lîmen amene minhum ê ku îman anîbûn ji wana. Yanî ji qewmê Hûd. Vayê belengazê û zeîfê şerpezeyê ku îman anîbûn, êdî vanê serokê giregir ji va zeîfa re gotin, Ete'lemûne enne Salîhen murselun min Rabbihî? Ma bi ra hûn bawer dikin ku Salih ji cem Rabbê xwe hatiye bi we pêxember? Yanî ma bi ra hûn bawer dikin yanî bawer nekin. Evan serok û giregirê qewmê Hûd ji vayê misilmanê zeîfê ku îman anîn re vanê bindestê belengaz re ya bi rewn bawer dikin ku Salih ji cem Rebbê xwe pêxember e. Qalû vanê zeîfê bindestê belengaz gotin, Belê, em bawer dikin, Inna bîma ursîle bîhî mu'mînûn, em. Bi wî tiştê ku Hûd pê hatiye şiyandin em pê bawermend in. Îman û baweriya me pê heye ku Salih pêxember e. Ma ne no navê pêxemberê. Salih e seyê Hezretî Salih. Min got çi? Min got Hûd. Belê seyê. Hûd yê qewmê Ad bû. Ez li vê dê xelitîm. Hûd ji qewmê Ad re hatibû. Salih ji qewmê Semûd re hatibû. Erê tamam. Salih pêxember ji qewmê xwe yî Semûd re wextê ku dawa wa kire bal îmanê ve êdî vanê zeîfê belengaz ê bindest ê ku wilo ti qedr û qîmetê wa di nav milet de nîna. Evane îman pê anîn êdî vanê gire girê pêşîvanê qewmê Semûd jî ji vanê zeîf re digotin ma hûn bawer dikin ku Salih pêxember e ji cem Rebbê xwe? Wa jî got, Belê, em bi wî tiştê ku ji me re aniye hatiye şiyandin pê em pê bawermend in, îmana me pê heye. Îdî qale lezîne istekberû, vanê ku xwe qure dikirin, vanê giregir û pêşîvan gotin, Înna billezî amentum bîhî kafîrûne. Got, Muheqeq em bi wî tiştê ku we îman pê aniye, Bi wî pêxemberê ku we îman pê aniya, bi wî îlah û Allahê ku we îman pê aniya, bi wê wehy û resûltiya ku we îman pê aniya em kafirê pê ne. Yanî em wê înkar dikin. Kafir mana çi ya? Yê ku înkar dike, yê ku red dike, ew ê ku qebûl nake. Yanî vana gotin ku em kafir in. Em kafirê bi çi ne? Em kafirê bi wî Xwedayê ku we îman pê aniya. Vanê zeîf, ê bindest, ê belengaz û şerpezeyê qewmê yê ku îman pê anîbûn, got belê me îman bi Salih pêxember aniya, êdî vanê pêşîvan û serok û giregira got vanê ê me bi xwe em kafirê pê ne. Yanî em wî înkar dikin. Mana kafir yanî tiştekî înkar dikin. Mesela ew kafir bi xwe dem kafir in ha. Yanî em wî tiştî red nakin. Yanî em qebûl nakin. Êdî ew mucîzeya ku ji xwe Misliman jî divê ku tiştekî înkar bikin. Mesela em Misliman jî beriya ku em îmanê bi Allah bênin, beriya ku em îmanê bi Rebbê Alemê em bênin, em îlahtiya wî qebûl bikin, ewil em çi dikin? Em red û înkara taxûta dikin. Em dibê la îlaha. La, nînin. Îlaha, ti îlah û mebûd nînin ku jê re îbadet wene kirin bi heqî, ti îlah nînin. Mesela ewil me red kir, xeyre îllallah, em Allah tenê em qebûl dikin. Îlahê sixte, îlahê batil em hemû em ewil hemûa red dikin. Em kafirê bi wan in, xeyre êdî îmanê em bi Allah tênin. Di sûretê Beqere de jî. Piştî Ayetel Kursî ew ayeta çenda ye? Dibê wemen yekfur bi taxûtî we yumin billahî. Kesê ku bi taxût kafir bibe we yumin billahî wî êdî îmanê bi Allah bêne. Mesela ewil bi Xwedê Teala dibê bi bi taxûtî kafir bibin. Yanî taxûtî înkar bikin. Mesela her Misliman Her Misliman beriya ku îmanê bi Allah bêne divê ku kafirê bi taxût be yanî taxûtî înkar bike. Em em kafir in. Em kafirê bi çi ne? Kafirê bi taxût in. Yanî em taxûtî înkar dikin. Haydî ev kafir jî kafirê bi Allah in. Yanî evan kafir e, kafirê bi Allah in. Yanî Allah înkar dikin. Em jî em taxût û îlahê sixte em înkar û red dikin. Piştî ku me red kir em bê îllallah êdî em îmanê bi Allah tênin. De êdî ev deveha ku Xwedê Teala ji bo mucîze ji wa re şiyandibû ava Wê dirê rojekê ji wê devehê re bû û rojekê ji devehê wa re bû. Yanî ew deveha Hezretî Saleh wê rojekê diçû ser kehniyê av dibexwar û devehê bajêr rojekê jî ew diçû. Îdî ev wa giran hat. Wa giran hat çi kirin feaqerûn naqeta çûn ew deve gurandin. Yanî ew jî yanî ne hemû guran yekî guran lê bi emrê hemû bû. Yanî bi riza hemû bû. Wa etew an emrî rabbihim û ji emrê Rabbê xwe derketin tê xwe Teala gotibû dest nedinê da. Zirarê nedinê da. Wa qalû gotin ya Salîhu tîna bîma teîdûna. Ey Salih! De heydê ew ezabê ku te ji me re soz daya, de heydî bi ser me de bêne. Vayê me deveh guran yanî heke bira tu rast î, nina xwe wî ezabî bi ser me de bêne. Vayê me deveh me kuşt, în kunte mîne murselîn. Heke bira tu ji pêxembera yî, heke bira tu jî ji hatiyê şiyandin ji resûla yî, ê dina xwe, heke bira tu rast î dina xwe wî ezabî bi ser me de bişîne. Yanî maneyê wî çi ye? Tu nikarî wî ezabî bi ser me de bişînî. Haydi bi dest xwe re feaxezethum recfetu erdhejeka dijwar bi ser wa de girt erdhej yanî dinya heja erd hejaha zelzeleke şedîd û dengekî mezin ji azmana yanî bi qîrekî dengekî mezin ji azmana bi ser wa de hat wî dengî jî çûn û bi wê erdhejê jî çûn. Feasbehû fî darihim casimîne Di welatê xwe de, di xaniyê xwe de, di qesr û qonaxê xwe de ketin li ser kabokê xwe, li ser çokê xwe ketin yanî mirin. Wextê ku ew qîr, ew dengê wilo mezin ji ezmana hat, weke cana ku tedî xurxura ewra çêdibî dî, dengê wilo meztir. Cana teyare tê wextê ku nif ser mihore çin a teyareyê herbê. Wextê ku nif ser mihore çin tê bê çiqa dengek ji wa tê. Lê belê em ho ditirsên lê ji wî dengî hê kes nemiriye. Haydî dengekî wilo ji ezmana bi ser wan de Xwe Teala şiyand wî dengî mirin. Û zelzeleke wilo erdhejeke wilo dijwar jî bi ser wan de hat, Fe asbehû fî darihim casimîne. Fetewella anhum Hezretî Salih jî berê xwe ji wa zîvirand we qale got ya qewmî leqed eblextukum rîsalete Rabbî Ey qewmê min, min rîsaleta Rabbê xwe yanî wehya ku Rabbê min ji min re şiyandî ew mesaja Rabbê xwe min ji we re got, min teblîx kir. We nesehtu lekum û min şîret û nesîhet li we kirin lê welakin lê belê la tuhibbûne nasihîn hûn hej ji şîretvana nakin. Eh, min wezîfa xwe kir. Min ji we re got, Êdî hûn hejê nakin. We guh li min nekir, a dê êdî bila ezab jî bi ser we de were. Û we Lûten û ya Muhammed behsa Lût pêxember jî ji we re bike. Iz qale li qewmî, Lût ji qewmê xwe re got, Ete'tûnel fahîşete, ma çawa hûn vê fehşatiyê dikin, vî tiştê çepelê qirêjî hûn dikin? Awa ku zilam û zilama bi hev re zinayê û fehşatî dikin. Ma sebeqekum biha min ehedin minel alemîn, Beriya we ti kesî ji alemê ev pîsîtiya ha, ev fehşatiya henê nekiriya. Yanî ewil ev fehşatî, ev xirabiya henê ku zilam û zilama bi hev re, avana ewil qewmê Lut ku derxistin, Xwedê xwe Teala Lut pêxember ji wan re şiyan, Hezretî Lut jî ew hişyar kirin, A innekum lete'tûne ricale şehweten min dûnî nîsayî. Hûn dem ji pîreka diqerin, hûn diçin bi şehwetî hûn nêzîkî zilama dibin. Bel entum qewmun musrîfûn. Hûn qewmekî ji rê derketîna. Hûn ji helalî ji sînorê helal hûn derketina, hûn çûne bar sînorê heramiyê va. Yanî hûn îsrafê dikin. Yanî we hed derbas kiriya. We sînorê helaliyê we derbas kiriya, hûn derbasî bal sînorê heramiyê bûne. Waxiru dawana enilhamdulillah rabbil alamin. Îdî mesela Hezretî Lut berdewam e, dûdirêj e. Ev jî bila mêne derseke dî inşallah em wêra. Waxiru dawana enilhamdulillah rabbil alamin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.